Bismillahirrahmanirrahim. Gelin yên bawerî bi Xwedê anîne. Bila mal û zarokên we ji zikrê Xwedê dûr nexe. Kî vê bike ji zikrê Xwedê gafil bibe, ha ewin yên ku ziyan kirine, xisar kirine. Heta hûn dikarin ji Xwedê bitirsin, guhdariya şîretên wî bikin, bi gotina Xwedê bikin û ji bo qenciya xwe xêran bikin. Kî xweştematiya nefsa xwe biparêze, ha ewin yên serfîraz û rizgarbûyî. Gelî yên bawerî bi Xwedê anîne. Ez bazirganiyekî nîşanê we bidim ku we ji ezabekê dijwar xilas bike. Bawerî bi Xwedê û pêxemberê wî bînin. Di rêya Xwedê de bi mal û canê xwe cihadê bikin. Eger hûn bizanbin, ev ji bo we çêtir e. Eger hûn vê bikin, Xwedê êlgunehên we bibore û we bixe bihiştên ku di binê wan de çem diherikin û di cennetên ednê de ê we bixe xaniyên pak û rind. Ha ev serfîraziyeka mezin e. Gelê yên bawerî bi Xwedê anîne. îtaeta Xwedê û pêxemberê wî bikin û emelê xwe betal nekin. Gelî bawermendan, eger hûn alîkariya dînê Xwedê bikin, ê Xwedê jî alîkariya we bike û lingên we sabit bike. Gelî yên bawerî bi Xwedê anîne. Ji Xwedê bitirsin, ji bo ku we nîzîkê Xwedê bike wesîla bigerin û di rêya wî de cîhadê bikin, qena hûn li cîhanê û li axîretê serfîraz bin. Ey ew kesên bawerî bi Xwedê anîne, ji Xweda bitirsin û bin hevalê rastgoyan. Gelî ew kesên ku îman bi Xwedê anîne, herin rukûê, herin sucûdê û ji Xwedayê xwe re îbadetê bikin, xêran bikin, qena hûn bi ser bikevin. Ey ew kesên bawerî bi Xwedê anîne, ni'metên Xwedayê xwe bînin bîra xwe. Gelî bawermendan, ji Xwedê bitirsin û gotinên rast bibêjin. Eger hûn wa bikin, ê Xweda karên we serrast bike û gunehên we bibexşîne, kî bi gotina Xwedê û pêxemberê wî bike, bi rastî ew gîştiyeke serkeftineka mezin. Sadakallahul azîm. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme la tuhricna mined dünya illa ma'aş şehadeti vel iman. Ya muhavvilel havli vel ahval, havvil halena ila ahsenil hal. Ya mukallibel kulub, thabbit kalbena ala dinik. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Tıbbel kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.